Heyama çar sala ye penaberên Kurdên Sûriyê li Herêma Kurdistanê ne û tevî ku rewşa wan baştir e ji ya penaberên Sûriyên li Urdunê û Tirkiye û Lubnanê jî, lê her di navbera demeke û ya din de gilehiyên wan têne meydanê. Hin caran ev gilehî belkî tenê gotgot û zêdegaviya, lê gelek caran jî ji heq û mafê wa ye. Her di vê derbarê de û li kampa Dareşikranê ya ser bi Hewlêrê ve, Penaberên Sûriyê xwepêşandanek ji bo bicîkirina hin daxwaziyên xwe pêk anîn. Daxwaziyên wan ser mesela xedemî bi rastî yek jê bilûk in e. Tu zanê li vir gelek zivistanê wê zûr zehmet e li Kurdistanê. Hûn daxwaza biloka dikin yan ne hûn biloka derbas bikin? Ne bes bilûk e bi rastî. Ew meseleyê qutkirinê kehreba pir bi roj çar saeta û şeş saeta û heft saeta qut dibe yanê. Ne îro hikûmeta Kurdistanê li vê derê tenê Yanî weke gotî ew e hemû tiştî ji me re biqedimînî. Mefrûd e îtîlafa me ya Sûrî ew jî teqdîma li êşa penaberê xwe meyzênê û her her gavekî her wextekî her mengane her du menga werê serdanekê li va kempê di Hewlêrê de bike, di Hokê de bike, li Silêmaniyê de bike ka êşa miletê wê nakê çi ne. Li hember van daxwaziyan şandek ji nivîsingeha Serokê Hikûmeta Kurdistana Iraqê Nêçîrvan Barzanî serdanî xwepêşanderan kir û soz dan ku daxwaziyên wan bêne bicîkirin. Li hember rexneyên penaberan jî birêvebirê Dareşikiranê jî bersiva wî ji Orient Newsê re hebû. Na li Hewlêrîş ew kêşeyê heye. Rojane teqrîben heşt saet kareba, şeş saet ta heşt saet kareba debirê. Sebaret be blok kewştan yanî bo blok neyete naw kampa yanî bo qedexe ye. لە قانونی UN ی هێنانی بلۆک لە بۆ کەمپەکان قەدەغەیە لە بۆ دروست کردنی خانوو بە قانونی UN دەرێ دەبی کەمپ مخەیەم بێ نابێ بلۆک بی لەبەر ئەوە ڕێگە نادرێ ئەوەی پێشتریش هاتیە ئەوە ڕێگا پێدرایە بەس ئێستا وەستێندرایە بۆیە بلۆک نایەتە ژوورەوە. هەنێک خانی هەبوون بە بلۆک هاتنە چێکرن یانی پەنابەرا دبێژن بێ بەلکی ئەڤ بلۆک بە قاچاغی هاتنە دەرباز بوون گەلۆ یانی ئایا قاچاغی هەیە مەسەل دەربازکردنا بلۆکا چمنتۆ هاسن شتەکی وسا؟ ئەو گۆتنانەی کە خەرک دەیرێ ڕاست نیە کە بلۆک بە قاچاغ دێتن منەزەمە هەیە ئیشی بە بلۆک هەیە ئەمە موافەقەی پێ دەدەین بلۆکەکەی دەمینێتەوە خەرکەکە لۆ خۆی بردیتی غورفەی پێ دروست کردیە ئەگەنا قاچاغ نیە. یەک بلۆک بە قاچاغ نایەتە ژوور. دوارێ تەندروستی دە هەنێک گلەیی هەنە دبێ تاخمێ تەندروستی یانی خەفەریاتێ ئێڤاران نینن تشتێکی وسا یانی ئەڤ ژ بۆ هەگەر نەخوەشەک ساعەت یەک ئێڤاری هەبێ ون چاوا چارەسەر دکن؟ خەفەریات هەیە بەس لە بۆ هەموو نەخۆشیەکی نیە لەوانەیە حالەتی ولادە هەیە مندال بوون بەس لێرە ئیسعافمان هەیە لەو کاتی بە ئیسعاف دەبەن لە بۆ خەستەخانەی هەولێر. Hin çalakvan û endamên encûmenên kampa hene dikarin bi saeta biaxivin û rexneyan bikin. Lê dema televîzyon têne li cem wan, xwe xaşomaşo dikin û ji gotinên xwe têne paş û neaxivin. Lê hinên din jî hene bi awakî meqûlane xwesteyên xwe tînin ziman, çi li ser ragihandinê yan jî li hember hikûmetê. Ji kampa Dareşikranê Şêrwan Mele Îbrahîm, Orient News, Hewlêr.